Li Herêma Kurdistanê qeyran divê ji te qeyranê cihê min bike. Mîna qeyrana darayî û siyasî û demeke behs li du qeyranên dî dihêne kirin. Ew jî qeyrana gazê û hojdarî dana kêmiya karebê ye. Ev çende jî bûye eger ku hawlatî bêzar bibin. Na wala alemê pê çê nabit. Berî nike pê çê dibû 120 zara bû alemê xweş dikirî bes nike 35 a em ê dikirîm 45 a difiroşîn alem nakirin. Giran e. Hindek dibêje dê ratibekê sê heyv carek ratibê welgirîn yan dê deyne îcarê yan dê deyne bermîla gazê. Xelk ho dibêjin. Xwedê heke ser vî destê dorî bi goz hema sibay bi te zivistan gozê xwe 200 zara de. Bi cem rû ceş hikmetê ke heke goza hikûmî neden ya ticarî bila erzan ke. Herwesan xudanê kirîn û firotina gazê bo Badînan Satê jî diyar dikin ku hawlatî wekû her car gazê ji me nakirin û ev çende jî bûye eger ku xemsarî ji layê hikûmetê ve bît. Eger gazê dabeş bikin karê me dê wekû mîna caran asayî bîteve. Gazê vê gavê gaz ya kêm e. Gaz ya kêm e. Hikûmetê ji heta vê gavê çi biryar nedane gazê tewzî kin. Û gaza ticarî jî heye. Gaz vê gavê 135 ya kiryara wê ye cimle. Em ji birmîlê 10,000 ge bixwe tavê nêz 140 145 em difiroşîn gazê. Temam gaz xelk nakerît gaz. Gaz giran e, alem pêçî nav di gazê bikeritin. 145 alem neşî kirib. 140 alem neşî giran e, panzîxane jî giran e bi 135 hezar e. Heke vê gavê me heta bîn nexwarî berî vê gavê bi 120 ta bû 25 a bû alemê dikerî. Vê gavê giran e alem pare nîne pê bikeritin. Û tewzî jî nîne. Alemê li viya tewzî tewzî çi diyar nîne. Dihête zanîn ku nebûna gazê ne bi tenê kartêkirin li ser jiyanha hawlatiyan kiriye belku li sekterekê dîtir jî kiriye. Ew jî çendîn caran Wezareta Karebê daxwaz kiriye ku Wezareta Samanên Sirûştî gazê bû dabîn biket lê ya bê mifa bû. Ev çende jî bûye eger ku kartêkirineka temam li sekterê wizda karebê jî biketin û hûşdariya kêmiya karebê li werzê zivistanê bidetin. Ji Dihokê bo Badînan Sat, Hatî Samî.